Di 28 Tîrmehê de helbestvan Nûrhan Hesen dîwana xwe ya yekemîn îmze kiribû. Nûrhan Hesen bi xwe ji bajarê Efrînê ye. Nûrhan periya ku ji Efrînê were koçberkirin bi salan dest bi nivîsandina kiribû. Lê piştî ku Efrîn di sala 2018 de ji aliyê dewleta Tirk ve hatibû dagirkirin rêwîtiya xwe ya wêjeyî rawestandibû. Nûrhan Hesen mîna bi hezaran Efrînî di dema êrîşên dagirkeriyên li ser Efrînê de ji warê xwe hat koçberkirin. Heft salan li kampên Şehbayê di nava şert û mercên giran ên koçberiyê de jiyana xwe borand. Mercên giran ên koçberiyê û dagirkirina Efrînê dîsa jî serpêhateyên jinên koçber bandoreke li derûniya Nûrhanê kir. Nûrhan dibêje ku piraniya nivîsên wê li Efrîn man û demeke dirêj ji nivîsê dûr ketibû. Nûrhan Hesen diyar kir ku çapkirina pirtûkekê xeyalê wê yê bi salan bû got, Par sala 2025 an gelek helbest di dîwana xwe ya yekemîn a keziyên ji Xewliyê min kom kirin. Helbestên dîwanê li ser êş, zehmetiyên ku di rêwîtiya koçberiyê de kişandine hatine nivîsandin. Helbestvan Nûrhan Hesen got, Ez bi hêvî me ku em careke din neyên koçberkirin, hêvî dikim ku em vegerin bajar û malên xwe û ewlehî û aşîtî çêbibin. Teqrîben divê mecmueyê şer de. Însan nikane tiştî binivîsîne ille îze meselen di halek nefsî re derbas be, di êşekekê re derbas be, ew meselen ê yamancê xwe bibîne ino halek vê re çêbîyik belkî ino ilhameke bide min ez ser halê wî yazikim. Bi xwe jin gî yanê di êşeka re derbas dibin, di alemê gî de jin.